Rizgar derbederek Efrînî ye niha li bajarê Girkê Legê jiyan dike. Berî şeş salan di şerê li ser Efrînê de rewşek gelek zehmet jiyan kir û ji mal û xaka xwe hat derxistin. Piştî derbederiyek zordar li vir bi cih bûye û projeyeke piçûk vekiriye ku xwe û malbata xwe pê jiyan bike. Zehmetî û şerî gatî ser Efrînê şerekî yanê pirê giran bî. Ew bi xwe pismamê me di du hindayî ne. Ew jî bi zarok in e, xweşikê wan jî hene, jinê wan jî hebîn, îşê wan jî di wê şerê de hevna hatin kuştin, hatin girtin kes nizanê yanê. Em timî wê êşê ne. Gundiyê me jî yanê çar pêncik di cih hene. Yanê her gundekî Efrînê pênc şeş însan tê de hindayî ne. Projeya Rizgar ya bi navê Tenûra Çayê Efrîn rengekî nû ji kadikan ji bo şîniyên deverê pêşkêş kiriye û gelek kesan jê hez kiriye. Her wiha derfetên kar ji bo derbederên Efrînî jî pêk aniye. Ji Efrîn ji malbatan Rizgar li vir vekiriye lê feîdê şebê Efrînê de û feîdê şebê vir derê de miletê vir de û şoxlê gendî jî hebin. Her çiqasî ku Rizgar niha xwe li vir bi cih kiriye û gelek têkilî û hevaltî bi xelkên deverê re jî çêkirine lê hêviyên wî wekî ya hemî derbederên Efrînî Ji dîtina dost û hevalên xwe yên windabûyî nayê qutkirin, her wiha li bajarê xwe vegerin û jiyanek aram li wir bijîn. Em bi tîmê hesret yên yan em vegerin, em timî dibin em vegerin welatî xwe. Welatî me bindest e, erdî me bindest e, xaniyê me çûyîn, her tişkî me çû. Yanî zor ji me re. Em ji vir derketin yanî em ji hatin Li va derê min va kara me kir yanî me va kara di vê mesleheta dest me dabî. Wê mesleheta dest me de nebîya jî yanî bi gelekî zor ba yanî va. Hebûna derbederên Efrînî li nav civaka bajarên ku lê bi cih bûne çandeke nû ava kiriye û navê bajarê Efrînê jî li gelek cihan hildaye û ev yek jî hezkirina van derbederan û girêdana wan ya xurt bi bajarê wan re dide xuyakirin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkê Legê.